Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ji sûretê Tekasur ayeta 80 Rabbê alemê wiha kerem dike. Bismillahirrahmanirrahim. Sümme letus'elunne yevmeizin anin ne'imi. Piştra yanî piştî jiyana dinyayê ra roja qiyametê hûn ê ji van nîmet û qenciyê ku me li we kirin hûn ê wene berpirsyar kirin. Yanî di dinyayê de me çi qencî li we kiribê em ê suala wê ji we bikin, em ê muhasebe û hîsabê wê bi we re bidine dîtin. Naxwe van nîmetê ku Xwedê li dinyayê bi me re kirina ne beredayî belaş dane ma. Wê hesabê wê ji me were kirin. Îdî Ne ku nîmetê Xuda hema xwarin û vexwarin bi tenê ya. Belê, xwarin jî, vexwarin jî, cil jî û hemû tiştê ku ji bo menfîeta me însan e ev hemû nîmetê Xuda ne. Lazim e em van nîmeta di cihê wê de bişixulênin û bi rizaya Xwedê bişixulênin. Wek ha vê telefona ku niha dengê me û vîdeoa me qeyd dike, ev telefon bi xwe jî nîmeteke Xuda ya û qenciyeke Xuda ya. Lazim em vê telefonê, em vê îmkanata Xwedê, vê nîmetê em di qenciyê de bişixulênin. Wadê ku em di guneha de û di bêemriya Xwedê de û di xerabiyê de em bişixulênin, roja qiyametê wê Xwe Teala hesab û kîtabê wê me re bibînê û wê cezayê wê me re ji me bistênê. Lê wadê ku em di rizaya îlahî de van nîmetan bişixulênin, înşellah em ê pê Xwedan xêr bibin. Yek ji wan nîmetê Xwedê zeman, esr, ev wextê ku daye me, ev zemanê ku Xwedê daye me heger 40 sal, heger 50 sal, heger 70 sal, heger 80 90 sal bê Xwedê çi emir da me, Ev zeman bi xwe jî nimetekî Xuda ya. Wadê ku em vî nimetê Xwedê, vî zemanê xwe, vî wextê xwe em di bêemriya Xwedê û di guneha û di xirabiya de derbas bikin wê cezayê wê ji me were xwestin. Lê wadê ku em di îtaet û emrê Xwedê de em derbas bikin înşallah em ê li dinya û axiretê em ê serfiraz bibin. Wa axiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alemîn. Daxwaza me herî dawî ev e hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.